Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e ji berdevkê Encûmena Asayîşa Niştimanî ya Amerîkî John Kirby pirsa Rojavayê Kurdistanê kir. Kirby got wê hêzên Amerîkî li bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin, mayîna wan li wir gelekî girîng e dibêje wê hevpeymaniya wan li gel hêzên Sûriya Demokratîk HSD berdewam bike wê bihêz bibe. Kirby dibêje ew ji dilgiraniyên Tirkiyê fêm dikin lê Amerîka bi tu awayî naxwaze Tirkiye li dijî HSD operasyonan bike ji ber ku ew operasyon wê şerê li dijî DAIŞê lawaz bike. قسەیەکت هەیە لەسەر گرژەکانی نێوان هێزەکانی سووریای دیموکرات کە هاوبەشی ئەوان لە شەڕی دژ بە داعش لەگەڵ گروپەکانی سەر بە تورکیا و هەر لەسەر ئەمە هێزەکانی سووریای دیموکرات گوتویانە کە ئەوان ئامادەن بچن نێو سوپای نوێی سووریا. ئایا هیچ بیرۆکەیەکتان هەیە کە چۆن تێکەڵ بە سوپای نوێی سووریا دەبن؟ ئەمە نیگەرانیەکانی تورکیا دەڕەوێنێتەوە؟ Tu berî ku hespan amade bikî te hejmarekî zêde erebane ji bo wan amade kirine. Ez tenê vê yekê dibêjim, her weke hûn jî dizanin ku hebûna me di warê leşkerî de li Sûriyê gelekî kêm e û em tenê ji bo armancekê li wê derê ne ku ev jî nehiştina DAIŞ'ê ye. Çi şaştiyekê mekin, DAIŞ niha dixwaze ku sûdê ji vê rewşa Sûriyê werbigire. Çi tiştek ji bo wan ji hebûna valahiyê baştir nîne. Valahiyek ku bê hukm be ku bikaribin bi azadî tê de tevgerê bikin û carekê din xwe rêk bixin. Serok Biden wisa dibîne ku hebûna hêzên me li wê derê hêj gelekî giring e ji bo ku rê li DAIŞ'ê bigire di dema çûna Beşar Esed de. Ev tiştek e ku em bala xwe didin ser. Her weke we jî dîtiye ku em vî erkî û operasyonan bi hevbeşî li gel Hêzên Sûriye Demokrat encam didin. Ev hevbeşiyekî gelekî bihêz e û wê her bihêz jî bimîne. Em dixwazin hê jî berdewam be. Em dizanin ku dilgiraniyên ewlekariyê yên Tirkiyê derbarî sînor hene. Welatiyên Tirkiyê, bajarokên Tirkiyê, bajarên Tirkiyê bi dirêjahiya sînor ji aliyê terorîstan ve ketine ber êrişan. Mafê wan e ku bikaribin li hemberî van êrişan xwe biparêzin. Em ji vê yekê têdigihîjin û gotûbêjên ektîv li gel aliyên Tirkiyê hene derbarî vê yekê ku em çawa bikin, ew çawa kar bikin. Ya ku em naxwazin bibînin li ser vê mijarê gelekî zelal e. Em naxwazin ev operasyon bibin sedem ku hêzên Sûriya Demokrat yên hevbeşên me neçar bikin ku bala xwe bidin ser tiştekê din. Ji bilî rûbirûbûna DAIŞ'ê ku hêj gelek giring e. To focus on other things than the counter ISIS mission, which is still really, really good.